di destpêkê belkî yê jî ji komên pir biçûk ava bû lê ema anha yê jî bi hezaran yê jî bi hezaran jin cihê xwe di nava yê jî de digirin bi bejdariya xwe di her şerî de bi lîskandina rola xwe di nava şoreşa Rojava de dengê xwe ne tenê lê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de em bêjin da dengê xwe li ser asta dinyayê belav kir. Her kes merex kir yê jî naz bike, yê jî bibîne, yê jî çi ye, yê jî kî gelo, yê jî ew in jinên vê civakê. Jinên ku ji wan re digotin hûn nikarin dengê xwe derxin, hûn nikarin nerîna xwe bidin, hûn nikarin tiştekî birêve bibin lê ema îro yê jî şoreşê birêve dibe. Yê jî hêzê birêve dibe. Yê jî hemû jinên cîhanê dikare birêve bibe. Yê jî bûyî mînak ji bo her jinekî di cîhanê de.